Nûnerên saziya rêxistinê me hene. Em peyamê wan bigirin û beriya ku em peyamê bigirin bawer dikim eger hunermendê me ama bi demê em hunermendê xwe vexwendî ser dikê bikin. Hunermend German amade ye. Belê me Koma Sansar ji bakurên welat we dengê wan guhdar kir. Niha jî berê xwe bidin Êzdiyên Kafkasya Rusya. Em ji wir dengê German bigirin. Taybet silavên Êzdiyên Rusya belkî ji bo Êzdiyên Ewropa. Bi kurtasî peyama te bigirin û fermo hûn û berbang bi hev dura. German bibûrin. Belê, em xêrhatina hemû we dikin, hemûyan dikin û xêr li ser çava hatine. Ev eyda me, ev çarşema sor bira pîroz û bimbarek be. Em ê hêvîdar in ev cejnê me wa tîva 2013 wê bibe cejneke aşitî, tifaqî, yekîtî nava gelê hemû Êzdî de wê bê derbaskirin. Spasiya we dikim. Isayê ser navê Êzdî Ermenistanê, Rûsyayê, Corcê silavê me hemû we re ne. Xêr û ser çava bên em hêvîdar in ev bername weke dilê we be. Zalim çû.